Şeyh Said ve Şeyh Said'in arkadaşlarının mezar yerlerinin tespiti için Baroya Diyarbakır u Komala Şeyh Said Efendi Türkiye daxwaza eşkerekerina goren Şeyh Said u hevalên wî dikin. Daxwaznameya fermî jî dêj bo Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê bêdayîn. Serokê Baroya Diyarbakırê Nahît Eren ragihand ku wek hukûqî ji ber berpirsyariya Wezareta Navxweyî ew serî lêdan li wê derê dikin û heger ku di sî rojan da bersîva erênî neyê dayîn dê doz ve bikin û di daxwaza xwe da birikbin. Serokê Komeleya Şeyh Said Qasim Fırat ku hemwext neviyê Şeyh Said Efendiye jî balê kişand ku siyasetmedarên li Tirkiyeyê behsa rûqalbûnê dikin û heger ku li Tirkiyeyê behsa rûqalbûnê bêkirin jî divê ji serhildana Şeyh Said û îyadekirina îtibara wî dest pê bikin. Ewil bi şeklekî fermî di mavêna komara Tirk û Kurdan da temsilcî Kurdan da ki dibin riyaseta Şeyh Said Efendi da 1925 da dest pê kir û îmha û qetl û înkar jî ji wî çaxê hetanê îro jî didome û her diçe. Eger yek helalîkî komara Tirk bixwaze digel Kurdan û bike divê ku bi misyona Şeyh Said Efendi destê xwe dirêj bike lê bi şeklekî adilane. Me wî rojê çi telep kiribe em aynî tiştê jî îro telep dikin. Hukuknasan balê kişand ku li Tirkiyeyê piştî kirinên Dadgeha İstiklalê destûra îyadekirina îtibarê hatiye derxistin. Lê îtibara Şeyh Said Efendi û hevalê wî nehatiye dayîn û divê pêwîstiya wê destûrê jî bê bicîhanîn. Hukuknas û mafbarê Sıtkı Zilan jî da zanî ku wek usul ew serî lêdana fermî dikin û daxwazkar û hêvîdar ku bi îyadekirina îtibara Şeyh Said û hevalên wî rêya bi awayekî wek hev pêkvejiyanê jî bê vekirin. Zilan balê kişand ku Şeyh Said pêşengekî millî Kurd e hem jî pêşengekî olî mezin û giring e. Ew muracaat usulî gerek bêkirin berî du meh bi ana yek meh eger bersîv nede ya da zimnen bersîv nede red em qebûl dikin ya jî bersîv bide erênî nebe îdare mehkemesî em dibên muracaat tê kirin ew eger çareser neke diçi Daniştayê çareser neke ahî محکمه وی هست آنایسا محکمه‌سی قانون اساسی گروهی اوزی نبا آهیم هنزانن ترکیه گره داده موضوعات Avrupa'yı جبوی که اندام ترکیه yani وی به شکلی که اویا صافی به هجای گوتنه کو برژی مالباتا Şeyh Said هن سازین سیویل به داخویانیان داخوازا آشکارکرنا جی گورن Şeyh Said و گورن هوالین وی کربون لهجی نه دیاره کو پشتیش عالیه دادگاه استقلال و د سال 1925 دا هاتنه داروه کرن لکو دره هاتنه بناخ کرن. صدق ارن کردستان 24 دیاربکر